Allahu Ekber Allahu Ekber. Di îsal de zêdetir ji salên borî pare ji wan kesan dihête wergirtin yên ku qesta welatê Siûdiyê dikin ji bo merema encamdana suneta Umreyê. Rêveberê Hec û Umrê li Duhokê jî dibêje, ev zêdekirina wergirtina kujmê parey di çarçovê projê çaksaziyê hikûmeta herêmê bûye ji bo kêmkirina xerciyan û zêdekirina dahatan. Ev sal e ser yanî ser vî projeyê hene ku kêmkirina ya ya xerciyan û zêdekirina dahatê ev babete ji 50 dolarî bûye 100 dolar. Ev 100 dolar e dîsan her desteya bala hecê ya Iraqê rêjeyekê dibetin û rêjek hadî dimîn teve bo Rêveberiya Giştî ya Hec û Umrê li Herêma Kurdistanê bû ew lijna çîtewêrê dibêjinê û jora emeliyata. Kesên ku qesta encamdana suneta Umrê dikin gazindê ji vê zêdekirina kujmê parey dikin, di demekê de eger bo hêzên pêşmergehî nebît. Beşekî hawlatiyan jî dibînin ku baştir e di vê rewşê de li ciha çendîn caran suneta Umrê bi cih bînin, wî kujmê parey li hejar û destkurtên Herêma Kurdistanê xerc bikin. Dê zerar li xelkî bîtin. Xas vî kawdanê wisa yê nexweş da û vî Bêpareyiyê û vî zirûfê wisa yê nexweş. Şinî 100 dolar her kesê biçite emrê 100 dolar jî bêne welgirtin ez nabînim tiştekê baş. Belê tayin şeş cara meselen heft cara yê çoy dibim dayîna ket ku meselen heft can heşt ca biçite emrê ew parê cara heftê çit ez bim dite feqîrekî ez bim bûyî çêtir e gelek. Hayye ale's-salah. Di îsal de ta niha pitir ji 570 kesan li sinûrê parêzgeha Duhokê qesta bajêrê Mekkehê li welatê Siûdiyê kiriye bo edakirina suneta Umreyê. Lê ya ku ciyawaz di salên borî de di îsal de du car hindî salên borî pare ji wan kesan hatiye wergirtin ew ên ku qesta Umreyê dikin ji layê Rêveberiya Hec û Umreyê ve li Duhokê. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.